Careka dî em hatin ser derseka nû inşallah ji Logic Pro. Em ê niha ji we re bêjin wîn qenatekî heke we seciland wîn ji kwî dê effecta bidinê de, wîn ji kwî dê dengeyê bilind bikin, wîn ji kwî dê mastering jêr çêkin, mixerê wê deng bilind bê, kêm bê, wîn çawa çêkin. Ev hemî di vir de ye. Mixer tê li vê dê lê bidî. Meselen em dixwazin ji vê qenatê re çêkin an em dixwazin ji vê qenatê re çêkin. Em ê bêjin niha em ê ji vê qenatê re çêkin. Em ê ji vê qenatê re niha çêkin. Em ê çawa çêkin? Em ê niha eko bidinê de meselen. Tê bê vê dê. Tê bê meselen reverb em ê reverb bidinê de ev e reverb. Taban ev e reverb e tê ji xwe re eyarkî ser kîfa xwe tê eyarkî ka tu çawa dixwazî tê ji xwe re eyarkî û ka tu wek wek yanî gorî dengê wê dengê te û tiştê te ka tu çawa dixwazî tê ji xwe re welê eyarkî. Taban ez ji te re ez ji we hemû re înşallah basa vê heqa tişta bikim ka çawa tê eyarkirin û wezîfayê çi ye û tiştê wê çi ne. Meselen em dixwazin Ekolêzerekî bidinê de mesela ekolêzer em bidine vê em ê mesela ekolêzer jî bidinê de û em ê çêkin û ser keyfa xwe taban em ê guhê xwe bidinê de ka çawa ye û ez ji we re rojekî wek min gotiye ji we re şerh bikim înşallah hemiyê bes ez dixwazim hûn cihê wa bizanin ka dikevine kû dê. Ev ev jî mesela em dixwazin tişteka dî bidin em gên bidinê de em ê gênê ji mesela ji vê dê bidinê de. Em ê genî ji vê dê zêde kin. Ev hemû kete ser vê qenatê tenê, ser vê xetê. Meselen em ê bêjin ev ev zolok tembûr me lê daye. Em ê hemû bavêjine ser zoloyê tembûr. Em ê effect bidinê de, em ê kompresor bidinê de. Meselen em çi bixwazin em ê bidinê de. Dikeve vir de teban. Em ê niha çawa çêkin? Em ê niha bêjin ev me me strana xwe xilas kiriye û em dixwazin effectekî Bidine hemûê bi hev re. Em ê çawa bidine hemûê bi hev re? Tê bê vê dê. Tê bê vê dê meselen. Em ê ji vê dê bidine hemûê. Meselen em dixwazin hinek reverb bidine stranê hemûê. Em ê ha ji vê dê reverb bidinê de. Em ê li vê dê reverb çêkin bes reverb ev nakeve ser stranekî an xetekî tenê. Ev dikeve ser ser hemûê bi hev re. Yanî ser ser stranê hemûyê dikeve ser stranê hemûyê. Û ev e cihê wê we nas kir û înşallah dersa bê ji we re şerh kim, tiştê dî ji we re şerh kim û ka çawa mastering çêdibe, ka çawa mîksa çêdibe, ka çawa hîn deng bilind dikin, kêm dikin, bê ku news tê de hebe, xişxiş tê de hebe, tiştê welê tê de hebin û bi xatirê we heta careka dî înşallah.